Merhaba Guhdi Rubinerin Aziz. Divan Rojin Koronaya da kuam Hamid Mali Kodaman. Waşanxaneya Avesta Eji Dest Biçalaki Kekir. U bu kanala YouTube'e çend video amade kirin. Miji post bi video eki. Besa Ahmed Muhtar Caf. U çirokawi meselaya vicdani bikim. U beşeki jib kuinim. Ahmed Muhtar Caf. Rewşenbîr şair û nivîskar di heman demê de karmendik jê dewletê ya û qeymeqamtiya Helebceyê û parlamenterî jî kiriye û demekî ku ji Bexdadê vedigerî Silêmaniyê bewayekî nediyar tê kuştin. Ahmed Muhtar Caf bi şairtiya xwe tê nasîn, bi dîwana xwe tê nasîn. Ku beytek wî navdar heye, dibêje cejinî qurban salê carê xelkê qurbanekin, bo wetan min rojî sed car rohê xwem qurbanekim. Ev beyta wî têra xwe wate darim. Lê bi min ya herî girîn çîroka wî mesela vijdan ye, ku bi vê çîrokê em û vijdanê xwe, mirov û vijdanê xwe, mirov û nefsa xwe rûbirû dimîne. Meseleya vijdanê çîrokeke ji destpêka Pakşana Kurdî ye. Hê di salê 1927-28 de hatiye nivîsîn. Lê piştî demeke dirêj hatiye çapkirin. Yani ne hindike berî aniha, bêje 100 salî çîrokek hatiye nivîsîn û di vê çîrokê de karakterekî têra xwe xurt ku dawiyê de weke Zorab Efendî derdikeve pêşiya me di çîrokê de hatiye afirandin. Çîrok bawayekî rastakîn li civakê dinere û li hingê xwe jî jinav civakê hildibijêre. Ek ku jere dibêjin zorab di serî de neb navê xwe Zorab Efendî. Weke kurekî yetîm, nûcwanekî yetîm li pêşberî me ye. Nûcwanekî hejar e, belengaz e. Di şerê mezin de bavê wî hatiye şehîd kirin. Piştî demekî diya wî çûye rehmetê û mecbûr maye debara xwe bike. Gava li kar digere tu bîne ku jiyan ne weke dilê wî paqij e û ji bo ku dikarî xwe de xurt bibe divê dest bide ku dolaban dest bi sextekariyan bike û bu ya wayî xurt bibe. Û haqeten jî dawî wilo lê tê yani piştî demek ku ew dem jî hemû sextekariye vijdan bi mirov re nemaye, ew jî vijdanê xwe ta vêje û dibe rêvebirik jê bajêr ku herkes jê re dibêje Zorab Efendî. Di vê çîrokê de Zorab Efendî karakterekî kurt e, gelek cara bu edebiyata Kurdî, romana Kurdî, çîroka Kurdî dibêjin karakter nînin. Lê yek ku vê dibêjin divê cereke dî bela xwe bidin vê çîrokê ku Zorab Efendî têra xwe karakterekî xurt e û karakterekî ji nav civakê ye. Bi zimanekî zelal, bi zimanekî îronîk hatiye afirandin. Bu ya wayî derketiye pêşberî me. Û di çîrokê de tiştî ku bela dikşînê jî ew îroniya nivîskar e ku em dixwînin di heman demê de jî dibişirin û bu ya wayî rastî derdikeve pêşberî me. Yan piştî ku bu kurtasî me behsa çîrokê kir, niha ez ê ji destpêkê hinekî ji çîrokê bixwînim û hêvîdarim piştî vê gelek kes bela xwe bidin vê çîrokê ku javesta veşiyaye
Şua çirok jî bavay pirtûka dista hatiye çapkirin. Xwendina wê jî gelekî rihet e. Û ez bawer dikim ku bû xwînê jî zûb zû ji bin bandora wê dernakeve. Ciyê ji dayîkbûna min qezaya heye bû. Ez ji malbateke hejar bûm. Bavê min di şerê mezin de hatibû şehîd kirin. Ez dayîkeke hejar re bêkes û bêkûs di nav asteng û tengiyê de mabûm. Wê ji min re nanê tisî û bermayên malbatên mezin û hinek ar û dan peyda dikir ku min ê êtim pê xwedî bike û bişînê wê dibistana ku di merkeza qezayê de nûve bûbûm. Lê min xwe bi nav daxwaz û hêvî kurd kêşev neçû serî. Gelek bi ser re derbas nebû, xwedê ew jî bi re baxwe. Bi vî awayî ez ê bêkes û bêçare di vê dinê de tenê bi serê xwe li ba çend pismamên xwe ji naz û nîmetên dê û bavê xwe mehrûmayî ma. Ev taka pismamên min jî ji berî însaniyetê bû ku nan û pîvazekê li min helal dikirin, çunkî di rastiya xwe de tu heqê min ser wan tu nebû. Dema ku ez hinekî mezin bûm û bed fehmiya xwe ve hatim, min da hiş û aqlê xwe ku ez erkê xwedîkirina xwe bigirim ser milên xwe, bi taybetî ku êdî hêdî hêdî ji min re dihat gotin, hêtim şikur tu mezin bûyî û bûyî mêr, êdî gereke tu îdareya xwe bi xwe bikî. Bila şaş neyê fêhm kirin ku mayîna min li ba van bore pismamê min belaş bû. Ji ber ku ew çend salên ez li ba wan bûm, min di hemî karekî de xebat kir bûm. Jîşvanî, gavanî, erdkêlan û avdanî bigir, heta bikîje bêder bi herhev kirin û denebayî. Hemî tiştekî kir bûm. Ez bi van tevan memnûn bûm. Bûyî şertî ku ew min dernexin û nanekî hişk ji min re helal bibînin. Dema bimîne.